Piştî pênc salan ji destpêka şoreşa Sûriyê her diçe astengî û pirsgirêk kom dibin û jiyana xelkê jî hejar dibe. Bilindbûna nerxê dolar beramberî lêreya Sûrî nerxê kelûpelên xwarinê bi xwe re hemû pileyan dişikîne û bêhna welatiyên Rojavayê Kurdistanê jî diçikîne. Quran xalo tişt hîdî nayên kirîn. Quran vî halî de bî kes me namînê li vê dê. Û xirat heta şekir jî nîne nîv kêlo li malê nîne zarokê me bixwin. Û dibêjî dolar giran bûye me ka me çi bikin. Hema ji bazdanê zêdetir nîne. Ka me çi bikin. Tiştekî dî ji me naye. Em dibêjin mekerîn dibêjin bi 150 wereqa. Em dibêjin don dibêjin bi 2000. Em hema tiştek jî dî dibêjî dolar giran bûye xirat ha welê lê hatiye ka me çi bikin. Emel hîdî nema. Ev mebera heve biye hîdî va ticara malik xelkê xirat. Xwedê tişt giran in û holê bêt rojava de em ê bazin û hewt qedê û yên tişinkî giran in hema hewt qedê. Çi giran e ekter şî? Xwedê hemî çiş giran in hema niha weka şekir şekir nîne ji binî yanî. Çiqas e şekir nîne. Hema hemî çiş giran e tiştek nîne ne giran. Hûn çawa hûn ê çawa bikin? Xwedê em ê çawa bikin holê bê em ê bazin yanî em ê çawa bikin. Nirxê kelûpelên xwarinê berdewam di bilindbûnê de ye û bazirgan û firoşkar jî bihaneya wan her tim bilindbûna nirxê dolar e û her wiha dorpêçkirina rêyên bazirganî û dûrbûna jêderên kelûpela. Ticarê me bi şikil am dibêjin dolar biha ye. Dibêjin icra Şamê biha ye. Yanî qatra mexdora Şamê tê heta Qamişlo milyonek û 200 hezarî, milyonek yanî. Yanî gelkî rê qedexe ne, rê nînin, rê nexweş in, bîdaa kêm e. Yanî em çi dikirin, em roja diçin çi girantir dikin. Sindoqa çayê mesela me berî fitrekî me kirî berî isbuekî, ne fitrekî dirêjî, me kirî bi 11,500 î, îro me kirî bi 12,000. Yanî serê sindoqî pênc sindoqê çû ser. Hema çi bê yanî? Savar me dikirî mesela bi 1500 î, duhî pêrî me kirî bi 1650 were. Yanî isar tu dibêjî kî dibêjî dolar. Dibêjî kî dibêjî dolar giran e û biha ye. Şekir çima nîne? Ala sez îro siba û îro siba û çend qat re hatine Qamişlo ne û xwedî em tişkî şekir fêm nakin. Ticarê xwe yê mezin em wan re diştexilin dibêjin me va her du rojan va her du rojan xwedî kes me re naştexile. Lê tacirê şekirê şekirê reîsî tîne ji Qamişlo teamela me pê re heye em cimê xwe de cem dikirin. We'd da min got bes were em ê ji xwe re qatirekî bên deh kîlo. Tiştek xuya nake. Rewşa xirab û zehmetiya jiyanê dihêle hemwelatiyên Rojavayê Kurdistanê yên mayî jî koçberiyê hilbijêrin. Çavdêr jî dibêjin, bêdengiya li beramberî siyaseta li Rojavayê Kurdistanê tê meşandin li dijî hemwelatiyan ayîndeyekî tarî nîşan dide. Lewma xelk bêçar in koçber û penaber bibin. Smaîl Elî Art, Dêrik.